Navê min Rûnahî ye ji Geverê me. Di berxwedana rûmetê de wisa wek şervaneke YPJ'ê me ji cihê xwe tê dagêt. Yanî ev roja nehê cotmehê ya ku hatiye hilbijartin yanî bi zanebûn dijmin ev roj hilbijartibû. Eynî zeman de di nehê cotmehê de komplo di ser Rêbertî jî hatibû raberkirin. Di roja şer ya şeşemîn wisa der em de wekî grûbekê em derbasê grûbek hevalê jî em derbasê bajarê Serêkanî bûn. Dema ku em derbas bûn heva di çemberê de bûn. Yanî em di nav çemberê de derbas bûn, em çûn ketin bajêr. Di vir de bi rastî jî dewleta Tirk û hevkariyê xwe êrîşên hovane, êrîşên qirkirinê hem di ser gelê me de hem jî di ser hêzê YPG, YPJ û QSD'ê de dane meşandin. Di vir de bi rastî sekneke, sekna ku dihatî raberkirin, îrada ku dihatî raberkirin di astekê de dijmin jî xiste di nav tengasiyê de. Di roja şer ya heftemîn wisa em derbasê xestê bûn ji ber ku hevalê birîndar di xestê de bûn. Yanî dijmin bi teknîka xwe êrîşê xestê dikir dixwest yanî zerarê bide hevalên birîndar. Di vir de yanî moral û heyecanê hevalê birîndar bi rastî astekî de ji wisa di hêz, heyecan û moral dida me jî. Ji ber ku heval di birîndar bûn ruxmê birîndariya xwe radibûn hemberî dijmin disekiniyan. Radibûn yanî çiqasî me ji wan re ji digot sîlah digirin digot em nasekinin cihê xwe digot ça digot êrîşê me dikine. Yanî di vir de bi rastî jî di astekî de yanî îrada ku didanî raberkirin di astekî de hêz dida. Taybet di vir de wek hevalê YPJ bi rastî jî roleke pir girîng hate lîskandin. Taybet di vir de wek yanî hevalê jin pêşengtiya xwe di vir de jî yanî roleke diyarker lîskandin tê de. Şoreşa Rojava şoreşa jinê ye. Taybet êrîşên êrîşên dagirkeriyê hîna di berdewam dikin di ser Rojavayê Kurdistanê de, di ser Efrînê de, di ser milê Til Temir van xeta de hîna êrîş berdewam dikin. Yanî dewleta Tirk dixwaze dixwaze gelê Kurd koçberê metropolên Tirkiyeyê bike. Ji bona ku me koçber dike di vir de jî yanî hîna êrîşê tecawîzê di ser jinê de dide te raberkirin. Taybet di wekî jin bi rastî ji hemberê vê ne seknek tê te raberkirin. Dema ku em di serê kaniyê de şevekê wisa em kom bûn ji bona ku grûb bikene hereketê, wisa yê pêş de çûban yê xet hatiba vekirin. Di vir de hindik heval hebûn wisa yanî hatin wisa kom bûn grûbê ku hatinê diyarkirin grûb wisa gişkî kom bûn rûnişkin. Bi rastî ji dema ku wisa em kom bûnê ji bona ku grûb biçin îşte xetê bidin vekirin di vir de bi rastî jî wisa heyecaneke an û ma wisa kêfxweşiyekê wisa nê hem grûbê ku bi me re hem jî me de wisa hatibû girtin. Ji ber ku bi rastî jî hêzê wisa ew e ku ku mesela bi hirsa ku em ê biçin îşte dijmin bin bêxînin, dijmin di vir de der bêxînin. Yanî ew hirs bi gişkiya dihatibû avakirin. Di vir de bi rastî jî moraleke moralek wisa coşek di gişkî de dihate avakirin. Di vê moralê, di vê coşê wisa pêşde pêşdeçûyîn jî çêdibû. Yanî dîsa grûbê ku em ê ketibana hereketê di vê grûbê de hindik birîndar jî hebûn. Yanî bi zora xwe dihatin digotin em ê biçin ji te ne disekînin. Bi zora xwe dîsa nê tev digeriyan diketin nav de dîsa pêş de diçûn. Mesela ew ruhê hevaltiyê, ew ruhê axa xwe parastinê, ew ruhê ku yê welatê xwe biparêzin, gelê xwe biparêzin, axa xwe teslîmê dijmin nakin bi ruheke fedayî dihate raberkirin. Bi rastî di vir de jî dihate diyarkirin ku yanî hem gelê hem gelê me hem jî Hêzê YPG, YPJ û QSD yanî dibine perwerdekirin. Di vir de sekna ku dihatî raberkirin ji hemberî dijmin, sekî dijmin dêxiste di nav tengasiyê de.